Temaşevanên hêja careke din em borene ji xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Bernameya me îro rola avê li ser pergala jîngehê ye. Niha bi me re ye mêvana me mamoste Bêrîvan Silo, hevseroka Gerînendeya Avê li Kantona Cezîrê. Mamoste tu bi xêrê hatî. Belê gelek spas. Ser çavat hatiyê. Gelekî bi xêr. Be em ê dest pê bikin mamoste rola avê li ser pergala jîngehî çawa ye? Ji xwe destpêkê spas ji bo we, ji bo kanala we li ser vê derfetê. Rastî av em bêjin Tiştê herî girîng di jiyanê de ye. Tiştên ku heyî li ser wecihê erdê em bêjin çi însan bê, çi nebat bê, çi heywan bê wek bi erebî dibêjin temamî kaînat heye li ser rûyê erdê hem di bin erdê de jiyana xwe yan jî em bêjin dewreya jiyana xwe li ser esasê hebûna avê çêdikin. Ji ber gotinek heye gotinekî Pîroz heye dibêje me ji avê her tişt çêkiriye cealna minel ma kule şeyin hey fe ji ber wê rolekî pir girîng e di nav gerdûnê bi giştî de ji xwe dewreya avê jî heye hem dewreya em bêjin nebat heye hem dewreya Heywan yan jî însan bi xwe li ser vê avê jiyana xwe dide meşandin. Cismê însan bi xwe jî 71 ji sedî bêhtir jê av e. Bi vê yekê em karin bêjin av girîngiya wê ji bo gerdûnê, ji bo însan, ji bo giştî kaînatê hey girîngiyekî pir mezin e, pir qîmet heye. Belê ji xwe li pişt me jî av û li pêşiya me jî dar. Mamoste pirsgirêka avê li Rojhilat û Bakurê Sûriyê çi ne? Rastî niha pirsgirêkên ku em wekî Bakur Rojhilatê Sûrî em ya avê jiyan dikin kêmbûna jêderên avê. Niha wekî giştî Bakur Rojhilatê Sûrî em bînin li ser Cizîrê bi taybet îtîmada me bêhtir li ser ava bin erd e, ava cofî em jê re dibêjin. Ji xwe li gorî Dewreya jiyanê li gorî dewreya binerd yan jî em bêjin binerdiya ku guhertin çê tê de çêdibe her sal bi sal bi sedên salan ku çêdibe ev ava binerd her diçê kêmtir dibe. Ya din jî pirsgirêkên ku em jiyan dikin ava ku niha em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê meselen em bêjin çemê Feratê yan jî çemê Diclayê yan jî bi vî rengî ne. Îhtîkar gelekî çêdibe ji milên dewleta Tirk ve gelekî ev çem hatine hedefgirtin yan jî ava van çema hatiye sekinandin. Bi giştî ava bin erd jî ji milê wan ve tê bikaranîn ku bêhtir li ser hewdê ku em dibêjin hewdê ku tê Bakur Rojhilatê Sûrî taybet ez ê hinekî behsa Cezîrê bikim. Ku wekî em bêjin hewdekî avê bi giştî heye du hewd di Cezîrê de hene. Yek jê em bêjin wekî Hedebet Anadol Tê hetanî Hilêliyê bajarê Qamişlo piştî wê hewdekî din e. Ji xwe ew hewd em bêjin li çiyayên Toroswan jî berdewam dike li gorî Godiçê. Erê li gorî Godiçê hetanî Bakurê Kurdistanê ji wir ve jî gelek ava bin erd tê kişandin, ji mîlê me ve jî tê kişandin. Mistewaya ava bin erd her diçê kêmtir dibe. Ji xwe av nebûye pirsgirêkek di Bakur Rojhilatê Sûrî tenê de. Li seranserî Rojhilata Navîn êdî şerê avê dest pê dike. Ji ber jêderê avê kêm dibin. Hejmara insana zêde dibe, hewcebûna bi avê zêde dibe, ji ber wê ya jî gelek pirsgirêkê avê derketine û yê demê pêş de jî derkeve. Mamoste te anî ser hewdê Enedol û girtina avê. Tirk li aliyê xwe bêtirî avê digirin. Gelo ew pirs ew zerera wê girtina wê avê di hewdê çi dike? Em karin hinekî jî bimeşin ji xwe re û em bêtir jî biaxivin. Kerem ke. Ji xwe wekî me dît beriya du sala jî ji ber em karin bêjin me hinekî bi zimanê xwe civakî biaxivin hinekî timabûna wan hebû ji bo ku xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî fêdeyê ji vê avê nekin. Her tim xwestin avê bikişên bi milê xwe de. Sedên ku çêkirîn li milê xwe yan jî bendavê ku li milê xwe çêkirîn girtina vê avê ya ku çêkirî hişt ku tebeqeyên bin erd zirarekî pir mezin li wan were. Ji xwe me dît erdheja ku çêbûyî bi hezaran kesan jî jiyana xwe ji dest da. Sebeba wê ew bû ku ev av gerek newê hesrandin, gerek di bin erde nemînê her tim were îstihlakirin lê wan jî xwest her tim vê avê bihesrênin yan jî bigirin yan jî bikişîn bi terefê xwe de. Ji xwe me dît erdheja ku çêbûyî qismek jê Sûrî di nav de, Bakur Rojhilatê Sûrî di nav de Lê kesên ku gelekî zirar dîtin, kesên ku li Bakurê Kurdistanê yan jî li Tirkiyê bi temamî jiyan dikirin, bêhtir zerara vê erdhejê li ser wan hat kirin. Belê û ji xwe gelek zirarî yanî yanî anha demên bên yani ew berî demekê berî du sal ew erdhej çêbû tu dî pir xerabî çêbû. Mamoste niha niha got bimînî li ser wê girtbûna wê avê gelo wê hîn jî zirariyê bikên yan jî wê çawa bikin yani ana mesela wek xwebara ecolojiya çi difikirin? Yani pirsgirêk Niha ji xwe me got dewreya erdê, dewreya avê, dewreya jiyanê her tim gerek berdewam bê. Gerek ji aliyê insana ve bi vê dewrê newê leyîstin. Eger ev dewre pê were leyîstin yan jî guhertinên Di di vê dewrê de werin çêkirin zirarin helbet yên zirara çêbikin wekî me got erdhej çêdibin. Ev erdhejên ku çêdibin dihêlin ku misteweya avê li hinek ciha jî dakeve mînaka wê jî li cem me li vê mentiqa me ya Cezîrê. Ava bin erd gelekî misteweya wê êdî dadikeve yanî dirasatê me çêdibin li ser vî esasî ava bin erd dadikeve fe ev jî dihêle ku bandorekî xwe bike em Em di demê pêş de yan jî salê pêşiya me em zehmetiya bikişînin heyanî ku em xwe bigihînin wê ava bin erd yan jî ava bin erd ya ku werê vexwarin em xwe bigihînin ê de. Baş mamoste unsirê esasî ji davî de. Niha ji xwe wekî av em hinekî herin beşê kîmya. Unsirê esasî di vê avê de em bêjin hîdrojen û oksîjen e. Ew jî tefaelê bi hev re dikin û wekî her tim di qutb Mûcib yek salib çêdibe. Ji xwe ev jî bandora xwe piştre li kesên derdora xwe kî em karin bêjin unsirê esasî ku di vê avê de hîdrojen e, di zereyên hîdrojenên yeka oksîjen e ew jî bi hev re tefaul dikin ev ava ku niha em dibînin ji me re çêdibe. Belê mamoste. Mamoste ew du amilê esasî hene ji dewra avê re. Çi ne wan e? Em karin bişopînin hinekî din. Tamam ji xwe niha amilê esasî ji dewra avê re em bêjin Dewreya avê bi çi rengî çêdibe? Ji xwe av dema ku dadikeve bi rengekî em bêjin avî ye yan jî bi erebî jê re dibêjin sail. Piştî wê ev av dema ku di cihekî de dimîne piştî wê bi herareta ku çêdibe yan jî rok wekî unsurekî esasî jê re ye dihêle ev av carek din bibexire derkeve ew ji me re ewr çêdibin carek din vegerê em karin bêjin tekasif û tebxîr li gorî ku Hinek tişta dibêjin. Dibe ku hinek tiştê me şaş bin xwe em ne ciyolojî ne yan jî em ne ew in. Em min hinekî li gorî beşê kîmya û tiştê ku em dizanin em dibêjin. Lê em karin bêjin ku beşên esasî di vê di dewra avê de yan jî rok jê yek jê ye. Ku dihêlê ev av carek din bibexirê, carek din vegerê ezmana dîsê çêbibe, her tim dikeve bin erdê de, carek din ava bin erd çêdibe. Yanî bi vî rengî dewreyekî dûv dirêjî heve. Encax kesekî ku Dewreya avê yan jî dewreyên bin erd ciyolojî karîbê van tişta bêhtir bîne li ser ziman. Mamoste sûde ji dewra avê min faide min dewr tilmiye. Ji xwe niha destpêka xeftina xwe jî min got jiyan bi giştî li ser vê avê çêbûye yan jî Kesên ku li vê li ser em bêjin li ser rûyê erdê wekî kewkebil erd em bi erebî bêjin jiyan dikin li ser esasê vê dewra avê jiyan dikin ji ber min berî niha jî got emeliyên tekasuf tebxîr çêdibin piştî wê heywanên ku heyîn nebatên ku heyîn di nav de însan jî bi xwe Îtîmada xwe li ser vê dewra avê dike ji bo ku hem temamkirina jiyanê û berdewamkirina jiyanê. Belê mamosta, ji xwe niha em li vê dekê di nav dara de hin dengê dara jî û xweş e, lê em piştî vê ne em herin li ser avê wê baştir be. Belê em kerem bikin. Belê temaşevanên hêja ji xwe em ji nav dara Em hatin li cem avê. Pirsa me ji mêvana me re li ser avê bû Mamoste Bêrîvan, qirêjiya avê çawa li herêma me çêdibe? Rastî ji xwe em bêjin wekî qirêjiya avê bi giştî jî tiştên ku çêdibin di herêma me de hinekî Em bêjin wekî carna tevlîheviya neftê çêbibe lê ew gelekî kêm çêdibe. Ev yek jê ye. Ya din jî em mînakekê bidin ji bo qirêjiya avê bi taybet ya ku li herêmê çêdibe. Ji xwe ava vexwarinê ya kî ya wekî ku niha em saziyên avê yan jî girênideyê avê ku li herêmê em didin xelkên herêmê ev ava bin erd e. Qirêjiya wê çênabe ne tenê ku em bêjin Ava bin erd guhertinên fîzyayî û kîmyayî tê de çêbibin. Bi giştî wekî din jî sedên guheyîn yan jî çemê guheyîn qirêjiya ku çêdibe min got yek jê sebeba yê ku carna jê tevlîheviyên petrolê pê re çêdibin lê ev gelekî kêm çêdibe ya din jî bi destê insana bi xwe çêdibe. Wek mînaka vê sedê em dikarin bêjin ji xwe seda mizgeftê ku li bajarê Tirbespiyê dikeve. Însan bi xwe vê avê qirêj dikin. Dema ku derdikevin seyranekê yan jî dema ku derdikevin xweşiya xwe bikin yan jî kêfxweşiyekê ji xwe re bikin ava ku heye derdora wê avê qirêj dikin. Mînakek gelekî balkêş heye ji bo qirêjiya avê di herêma me de ew jî çemê Ceqceq e. Çemekî dîrokî ye ku ji Bakurê Kurdistanê tê heyanî vir. Di wir de ev çem rastî gelekî qirêj bûye. Êdî însan naxwaze ku di ber wê çemê re here jî. Yek jê ku di aliyê Bakurê Kurdistanê de dewleta Tirk ji milê xwe ve ev ava ku çemê Ceqceqê ku derbasî herêma me dibe bi rêya ava serfsehê gelekî gemar dike qenata xwe ya serfsehê berdaye li serê. Ya din jî Xelkên ku li ser vê avê jiyan dikin, gemara xwe her tiştên xwe yên qirêj diberdin nav vî çemî. Çemekî gelekî mezin e, çemekî dîrokî ye lê ema ne îdraka me ji girîngiya vî çemî re û netêgihiştina xelkên herêmê ji bo vê derê jî ji xwe me got siyaseta ku hatî meşandin hiştiye ku ev av gelekî qirêj bibe ku wekî ne xelkê herêmê yan jî ne kes nikarîbe sûdê ji vê avê bigire. Wekî me got qirêjiya vê bi vî rengî çê bibe çê dibe û însan ne têgihiştîne bi sûdeya vê avê yan jî girîngiya vê avê ku karîbin tê de haj ava xwe bimînin yan jî ava xwe biparêzin paqij bihêlin. Belê mamoste, belê temaşevanên hêja niha em xwe li ser seda mizgeftê nî jî we mamoste jî li ser paqijiyê anî. Yanî mixabin sed carî mixabin ku niha em li ser nepaqijî kê li dora wê ew bi xwe pêwîst e ku her kes paqijiyê bike. Wek te got di çem jî yanî ana li mizgeftê ne kêleka me jî giş qilêra kesên ku tê seyranê. Em bi hêvî ne ku hayê wa ji vê tiştî hebe. Ji ber evaya ji cihê me yanî cihê seyrana yê cihê miletê cihê kesê ku têne ji bo li jîngeha xwe miqate bin ji dêrve ku zibala xwe yan jî tiştê xwe bavêjinê karin bikin dara deynîn wê bêtir xweştir be. A dua jî çemê Ceqzeq jî te got mamoste ew çemê Ceqzeq yanî ew çema ya niha te got ji Bakurê Kurdistanê ew bi ser me vekirine. Te rojên bên hûn tê nafikirin hûn bikin paqij bikin yan jî hûn bikin dar ew jî tiştên xweş tê deynin ew jî newa cihekî cureyek jîngehî ye. Rastî ji xwe ji bo vî çemî Ew ew belediyê tê xwestin îcar nizan. Rast e. Hem ji me hem wekî şaredarî tê xwestin. Rastî ev çem Dîrasat ji bo wê belkî werin çêkirin em ti soza nadin. Ji ber însan dema ku sozekê tê gerek bi soza xwe ve were girêdan. Lê em wekî erebî dibêjin teteluat hene ku ji bo ku em sûdê ji vê avê bigirin. Lê ema wekî herêma me niha ku di rewşekê de derbas dibe teklîfeya wê gelek e yan jî em bêjin heyanî ku em bigihin armanca ku em dixwazin ji bo sûdeya ku em ji ava vî çemî bigirin teklîfeyekî gelekî mezin jê re lazim e. Ji bona wê di demê pêş de em bêjin belkî tiştekî ji bo vî çemî were çêkirin ku em sûdekê ji vî çemî bigirin. Şal wala yê tiştek çê bi paqij be tiştekî şaristanî yanî jîngehek xweş di navbera bajar de yê tiştekî xweş e. Mamoste bandora wê qirêjiyê li xweza û civak çi ne? Ji xwe niha bandora vê qirêjiya wekî xweza yek jê ew Niha tê jiyan dikin, nav rûnişt. Rast e. Ew wêneyê xweşik ji xwezayê xera dike. Ji ber eger niha em hatin vir ev der paqij ba bi rengekî ku tê xwestin yan jî ku qirêj lê neba bêhtir insan dikare lê bimîne yan jî em bêjin demekî xweş derbas bike. Yek jê ew e ya din jî bandorekî neyînî ji bo xelkên herêmê dide yan jî ji bo kesên ku dixwazin werin bibînin yan jî çawa ev av çawa ye bandorekî neyînî li serê dike û ew wêneyê xweşikî xwezayê rastî jî xera dike. Ez dîsa vegerim çemê Ceqceqê ku me gotî ji xwe ji mînaka herî Ya avêya ku qirêj wî di herêma me de ew çem e. Ji ber rastî jî çemekî dîrokî ye. Eger niha ew çem bi rengekî ku hatiba xwestin paqij ba yan jî bi rengekî wêneyekî xweşik daba yê hem bajarê Qamişlo hem jî wekî herêm bibûwe tetelûekî baş ji bo kesên ku tên ziyaret jî dikin. Lê mixabin xelkên herêmê jî ne alîkar in û wekî me got siyasetên ku hatîn meşandin jî wêneya xwezayî ya Jêderên avê xera dike ev qirêja ku çê dibe yan jî ew piraniya xwe jî bi destê insan e wê wê wêneya xwezayî xera dike. Rastî ev jî çandek jêr divê mamoste. Ev jî çandek jêr divê ku heta bielimin paqijiyê yanî ana ev cihek niha em lê cihekî pir xweş e bi rastî jî av e lê destê me yê rastê dar in. Lê mixabin ji nepaqijiyê heta bêhna wê jî nexweş in û hin jî nexweşî jî çêdike ji herêmê re. Em bêvî ne kesê gotin van de re lê miqate bin. Ez ê lê zêde bikim, te bi xwe jî got çandeke di nav me de hatiye belavkirin yan jî mefhûmekî ku di serê me de maye. Her kes yê were yê bêje min jê çi ye ku ez paqij bikim gerek kesê din paqij ke lê ema ku Xelkên herêmê bi xwe bi girîngiya vê avê zanîban yan jî girîngiya vê wêneya xwezayî zanîban her kesî ji milê xwe de yê paqij kiriba. Mînakên biçûk hene gelek cara em dibînin zarokên ku tên dibe ku sûretekî xweş ji vê wêneya xwezayî di serê wan de hebe. Zarokê ku tên ez bi xwe rastî Bûyerekê li vê derê bûm li ser vê sedê. Zarokek hat şûna ku bi malbata xwe re kêfxweş bibe qirêja derdora xwe dida hevê digot em li ser avê ne gerek ev av paqij be yanî em tên li lê dimînin em kêfxweşiya kêfxweşiya xwe li vir dibînin. Gerek ev çand di nav gel de were belavkirin. Çanda parastina xweza û parastina av, parastina gerdûna li derdora xwe gerek çandekî wilo were belavkirin ji xwe ev jî wekî em bêjin Berpirsyarên avê, berpirsyarên jîngehê ji me hemû tê xwestin ku em hemû vî karî bidin meşandin. Ev xwe bêtirî xwe ji miletê xwestin. Gava ku milet paqijiyê bixwaze bikin mamosta kar bike. Ême armanca me jê çi ku jîngeha me bi rastî em alîkar bin hevdû. Yanî ana wek sazî tenê nikare ne gerînde avê yan jî şaredarî yan jî yanî her divê em wek milet alîkar bin var ez îro hatim vê dekê Qilêra me qirêja xwe zêd vegerîn têxim kîsekî di û hene bi rastî jî em bixwazin bikin. Çima gava em dirin Ewropa em vî tiştî karin bikin. Rast e. Em wek Lê em ji herêma xwe re ji herêma xwe re em kûyrin em ji tivîn bikin. Lê bi rastî tiştekî wilo vaya ne baş jî. Lê em dixwazin bangek me hey tim ez dixwazim vî tiştî bêjim banga me ji milet re heye û ji me tev re em li jîngeha xwe miqate bin, em li ava xwe miqate bin. Yanî ana niha rûniştina vê dekê bi rastî bakî paqijê, hewakî paqijê neqî ye. Lê mixabin ji qilêrê û ji nepaqijiyê tu naxwazî gog tu bimîne. Yanî wek ereb dibêjin xerîrul miyahî û hefîful eşcarî yanî tiştekî pir baş e. Belê mamosta. Niha dewra avê çiqasî wext testeqriq min el wext yanî? Ez li gorî lêkolînên ku min çêkirî rastî ez ne ciyolocî me ez dîsa dibêjim. Ne ne wek mamoste wek muhendis. Li gorî lêkolînên ku min çêkirîn yanî tiştên ku dibêjin dewreya avê bi salan dewam dike heyanî ku carek din ev av xwe nû dike vedigere bin erd carekên derdikeve heyanî ku dibe baran û dadikeve. Em karin bêjin ku bi salan ev dewre dewam dike û Fisûl jê re hene heyanî ku ev av carek din vegerê ji ber bi gelek merahila re derbas dibe yanî wekî ku dibêjin saile piştî wê dibe bixwar piştî wê yanî gelek merahilên wê hene heyanî ku ev dewre berdewam dike. Belê mamoste. Mamoste niha hûn wek mudîriya avê Çi xebatê we, kar û xebatê we ji vê demê pêş re hene? Taybet bi avê girêdayî ji xwe av tune bî jîngeh tune. Rast. Nizanim çawa lê nebe. Ji xwe niha wekî mudîrê avê ji xwe karê me em bêhtirî xwe li jêderên avê digerin yan jî jêderên avê ku em lê miqate bin muhafaza wek em karin bêjin hîfaza li ser jêderên avê yên destê me de. Ji bo wê dibe ku di demê pêş de projeyên me hebin. Fêdeya ku em jê jêderên ser erd bigirin û jêderên bin erd bigirin. Ji xwe niha wekî min di destpêka bernameyê de jî got, destpêka axaftina xwe jî digot, wekî Cezîr bi taybet em ava xwe ji ava bin erd digirin. Yanî ava ku em didin xelkê em ji ava bin erd digirin. Tevî ku jêderek ser erd heye em fêdê jê dikin ew jî seda sefana ku li milê dêrikê dikeve. Ew jî ava hem ya baranê hem ya çamaya li cihekî kom dibe. Em jî sûdê jê digirin em avê didin gel. Lê di demê pêş de dibe ku jêderên li ser erd sedên ku heyîn yan jî bendavên ku heyîn yan jî çemê ku heyîn em karibin sûdê jê bigirin. Yan jî em fêdê jê bikin ku em avê bidin bigihînin xelkê. Ji ber Dîsa jî ez dubare dikim. Ava bin erd her tim guhertin tê de çêdibe, her tim dadikeve. Guhertina ku çêdibe, daketina ku pê re çêdibe yan jî mustewaya ava bin erd dema ku dadikeve, dihêle ku guhertin di xesaisên wê fîzyayî û kîmyayî de çêbibe. Dibe ku di hinek ciha de êdî ew av ne wê vexwarin ji ber. Hinek meyarên esasî hene ku ev av ji bo vexwarinê çêbibe yan jî ji bo çandiniyê çêbibe yan jî ji bo her duyan çênabe. Ji ber wê guhertinên ku çêdibin bandora xwe li vê yekê jî dike. Ji ber wê ya em hewl didin ku di demê pêş de yan jî em bihêlin xuta xuta sala salên pêşiya me bin. Planên pêş. Erê. Plan cem em karîbin fêdê ji vê ava ser erd jî bikin ya ku di herêma me de heyî. Rastî herêmekî zengîn e lê gelên herêmê bi xwe nikarin li vê herêmê xwedî derkevin. Ev pirsgirêka mezin e. Pirsgirêka mezin e ku em nizanin li herêma xwe xwedî derkevin. Dema ku em diçin cihekî em dikarin li herêmên cihên xelkê xwedî derkevin lê li cihê xwe em nikarin xwedî derkevin. Ji ber wê ya pirsgirêkên gelekî bi me re derkevin di her milî de ne tenê di milê avê de pirsgirêk derdikevin ku gel li xwe û li herêma xwe ne miqate ye. Mamoste wek te kerem kir, niha gelek nexweşiyek li cem hene pirsgirêka me ji avê û jîngehî li cem me tune ye em lê ne miqate ne. Fe ev gelek Penceşêr û seretanat û timî tim li cem me pir in evane. Feweya pirsgirêkeke em em dixwazin em hişyar bin di vî di vî alî de em karibin li jîngeha xwe miqate bin, li ava xwe miqate bin hinekî em bi rastî hinekî em bêhnik wek dibêjin hewa neqî safî em bikişînin. Lê mixabin wek te kerem kir nizanim em ê çawa bikin em jî nizanin. Mamoste ji xwe niha em li ser sedê mizgeftê ne û Kileka me jî av e û dengê avê jî xweş û bêhna wê jî xweş e. Mero çi kare niha ji vê avê sûdê bigire? Berê niha jî min di nava xeftinê xwe de anî. Em berfireh dibêjin. Sûdeya ku em ji vê avê bigirin jêderekî ava ser erde di herêma me de. Ji xwe sedên di herêmê de ew jê yek seda mizgeft e ya din jî seda ku li bajarê Çilaxa dikeve. Em karin sûdeyan bigirin ku miheteyên avê werin çêkirin. Bajar meselen ev av were kişandin ji bo ji bajara were paqijkirin yan jî were teqîmkirin û ji bo bajara were dayîn. Ji ber avekî paqij e yanî Zelal xuya. Avekî şêrîn e ne ku şor e em em nikarin ku çareser bikin. Yanî di demê pêş de dibe ku projenî wilo bi wî rengî jî çêbibin. Medaxeyên avê li ser van bendava werin çêkirin yan li ser van seda werin çêkirin em fêdeyê jê bigirin. Mamoste niha ji vê dekê mero nikare wek van dara yan jî rêzek ji gulan yan jî yan tiştekî jîngehî xweş mero nikare ji vê dekê a bik yan jî memnû e û qedexe ye tiştekî wilo heye. Niha ji xwe ev der wekî cih girêdayî çandiniyê û aborî wan in ez bawer im. Lê li vir ez bawer im bexçe hatiye çêkirin. Wekî em jê re dibêjin cemîye yan jî tiştek hatiye çêkirin ez bawer im li vî mîlî av tê kişandin. Ji ber wa pişte jî xuyayî ye. Av tê kişandin ji bo ku ew der werin avdan. Ji ber Ava vir jî daketiye. Li gorî salên ku yanî ji me re hatî behskirin av gelekî daketiye. Wek baran tune. Baran jî kêm bûye ji xwe ev çend sala. Û girtina avê jî pirsgirêk. Çend sala baran nehatiye. Ne mesele girtina avê bandora xwe li vê avê bi xwe nake ji ber ev av hem li ser çem hem jî li ser ava baranê gelekî daketiye. Yanî li gorî ku em dibînin li vir heyanî ku kevir xwe ya dikin hemî av bû. Hemî av bû ji ber dar li cihekî hatine çandin. Ji ber wê av gelekî daketiye, ji ber wê bandora xwe jî lê dike. Lê ama li vir projek do hatine çêkirin ku hinek dar li vir ji nû ve hatine çandin û hatine tên avdan. Mamoste Bêrîvan niha rola avê ku di jîngehê de bê sekinandin di nerîna we de wê çi be? Ji xwe me destpêka xeftina xwe de jî me got av esasê çêbûna jîngeh û xwezayê ye yan jî çêbûna erdê bi xwe ye. Ji ber wê ye eger av nemîne jiyan bi giştî disekine. Ji ber însan Her çûye ji bo xwarin em bêjin xwarin yan jî tiştekî din bedîl dîtiye. Ji bo meselen kehrebê bedîl dîtiye ji xwe li ser em vegerin civaka xwezayî heyanî roja me îro bi çi rengî dest pê kirine û hetanî ku gihane vir lê av bi taybet bedîl jê re nayê dîtin. Ji ber însan çiqa bikênekê tiştekî ku cismê însan bi xwe jî jê çêbûye û tiştên ku li ser vê erdê jiyan dikin hemû jî bi vê avê çêbûne ji ber wê ya bedîl jê re nayê dîtin. Ji ber wê jî eger dora avê di jîngehê de yan jî. Di xwezayê de were sekinandin. Jiyan bi giştî jî disekine ji ber her deveriyê bibe daristan, her deveriyê bibe wekî bi erebî dibêjin sehra qahîle, her dever ziwa dibe. Dema ku her dever ziwa dibe ji xwe bandora xwe li bin erdê dike. Ew kaînatên deqîq yên di bin erd de dimirin tiştek namîne. Li ser erd jî tiştê ku hey yê bimrê namîne. Çi nebat be, çi heywan be hemî jî yê werin tunekirin yan jî namînin yan jî jiyanekî zuha zuha yê çêbibe. Ji xwe ku av nebe jî însan bi xwe jî nikare jiyan bike. Her çiqasî em bêjin ku tiştê din hebin lê av bi taybet bedîl jê re nîne ne însan ne heywan ne nebat ne Çi kesên ku li ser vê erdê yan jî kaînatên heyê ku li ser vê erdê bê av nikare ku jiyan bike. Ji ber wê eger av nebe jiyan nîne. Jiyan disekine û Tamam. Ji xwe mamoste em ji bîra nekin di çemên herî mezin Di rojhilatê Sûrî de ne, bakur û rojhilatê Sûriyê de ne, yek jê Diclê û em digê Ferat. Niha evana vana baş sûde fayde dane me herêmê bi xwe yanî. Nizanim di nerîna te de demek bê wê şerê cîhanî li ser avê hebe tiştekî wilo yanî bi rastî evaya tu dibînî giş mayî av. Cihê ku av lê hebe jiyan heye, cihê ku av lê hebe jiyan heye û ji xwe Kurdistan giş dar, dar û daristan û av. Ji xwe li gorî ne nerîna min wekî kesayet, li gorî nerîna kesên pispor dibêjin di salên di pêşiya me de şerê ku çêbibe yan jî şerê cîhanê sêyemîn yê şerê avê bê. Di rojhilata navî bi giştî de ji ber her diçe av kêm dibe. Ji ber wê ya jî dewletên ku bêhtirî rastî vî şerî werin dewletên ku kêmbûna avê jiyan dikin yan jî dewletên ku çemên di navbera çend dewleta di nav wan de hebin şerekî yê çêbibe. Niha em di vir de bêjin wekî Kurdistan welatekî zengîn e bi ava xwe, bi çiyayên xwe, bi her tiştên xwe. Bakur Rojhilatê Sûrî jî di nav de di Te jî got, Çemên Dicla û Firat li cem me ne. Şerên ku çêbibin di salên werê de yan jî em karin bêjin şerê cîhanê yê sêmîn wê şerê avê bê. Her kes ji bo avê şer bike, her kes bixwaze vê avê bikişîne cem xwe ji ber av êdî kêm dibe. Belkî min ez dîse bêjim di destpêkê de jî me got hejmara insana zêde dibe. Daxwaza li ser avê zêde dibe û ava guheyê jî kêm dibe ji ber ev av bi rengekî baş nayê bikaranîn her tim di gelek ciha de wekî tebzîr yan jî bi her awayî tê bikaranîn ji ber wê jî bandorekî pir mezin wê bike û şerekî pir mezin ji bo avê jî wê derkeve. Û çi çi tişt cih malê ku li ser avê bî jî ew gundaya jî bala xwe bidê Tim jîngeha wê, xwezaya wê jî tim xweş. Xwe Kurdistan em karin bêjin wek di civakên berê de yan jî di civaka xwezayî heta no roja me îro jî her tim xelkê xwe li ser cihên avê girtiye û hewl daye ku şaristaniya xwe li ser cihê avê bide avakirin. Yek jê jî em bêjin şaristaniyên ku hatîn avakirin li ser Çemê Dicla û Furat û her kes Wê yekê dike ji xwe re Mezopotamyaya, Bêthinnehreyne Suryanî jê re dibêjin. Gelek tiştên wê hene ku her yekê li gor xwe dibêje min jiyan destpêkê li vir çêkiriye, min li vir daye avakirin. Her tim jî li ser avê ye ji ber ku bi wê avê dikarin derdora xwe jî bidin avakirin, xwe jî bidin xwedîkirin. Belê mamoste belê. Mamoste te gotine got nav gotina xwe de te got em ava zêde dirijînin. Ev wek ku Mudîriya Avê li Kantona Cezîrê çi telîmatê we, irşadatê we ji bo vî miletî heye, bi taybet wek salên îsal baran tune, baran kêm e, ê hûn çawa bela dikin va irşadata we? Ji xwe rastî Banga me ji bo gel ew e. Ew a girîng e. Ya girîng ew e ku em karibin di rêya bernameyekî wilo re bînin ziman. Ji xwe em her tim jî dibêjin av esasê her tiştî ye. Gerek em vê avê xwedî derkevin lê mixabin ew çandekî di nav me de hatiye belavkirin ku gelekî xirab e, bandorekî gelekî mezin dike. Û dema ku av rojekê jî qut dibe, tu dibînî ku qeyamet radibe. Dinya xera dibe ser serê we. Qeyamet radibe, çima ava min nîne û çima bi vî rengî û çima bi vî rengî. Lê dema ku hebe jî em nikarin wê avê biparêzin. Yanî gelek tişt hene ku miqdarekî piçûk ji avê jê re lazim e lê em. bi miqdarên gelekî gelek em bi kar tînin yan jî dema ku em yanî em rastî wî tiştî hatine jî tê di şerhekê de bimeşê ku serek însan sereka xwe dişonê xirtûma avê pê re û her tim lê dike yanî Golek çêkirî. yanî dikare bi yanî satilek av wê wê sera xwe paqijî bike yan jî Dema ku ava wî tê dagirtin, ne xema wî ye cîranê wî ava wî hebe yan nebe. Tenê ya min hebe, ê di hebe nebe ne xema wî ye. Xwe ez ezî ne baş. Ji ber wê ya jî gelekî bandorek dike. Her tim jî yanî banga me ji gel ew e ava heyî em biparêzin, em li wê avê xwedî derkevin. Di rêya ku em karîbin bi rengînî cuda cuda em mala xwe paqij bikin yanî Paqijî tiştekî xweş e lê av jî jê re lazim e û av jî ji me re lazim e. Eger em vê avê xwedî dernekevin û ev av di demên pêş de kêm bibe em ê rastî gelek pirsgirêka werin. Ji bo ya jî her tim em dibêjin rê û rêbazên parastina vê avê hene. Yek jê jî meselen bînayetên mezin yê ku çêdibin her yek li ava xwe xwedî derkeve. Rêbazên baş derketine ku dema tu zanî bê ev av yê têra te bike çiqasî yan jî çiqas wê ava bi te re berdewam bike. Dema ku em malê xwe dişonin yan jî em seyarê xwe dişonin yan jî em cihekî xwe paqij dikin gerek em li vê avê xwedî derkevin em zanîbin çawa vê avê bi rêk û pêk pêk bînin. Ji ber me got dema ku saetekê qot dibe qeyamet radibe. Piştî wê jî dema ku tê jî ne xema kesî ye û her tim jî rexne tên. Çima meselen Saziyên avê ji me re avê peyde nakin, çima saziyên avê li vê avê xwedî dernakevin, gotinên bi vî rengî. Erkê me ye ku em avê peyde bikin yan jî em avê ew bikin, lê dema ku em bêjin gelê me lê nemiqate bê, ev av bi giştî xelas bibe em ê çawa bikin? Yanî ji bo wê ya gelek gerek e em ji bo parastina ava xwe, Ji bo parastina jîngeha xwe em çi ji destê me were em bikin û em nifşên li du xwe jî em li ser vî esasî xwedî bikin ku av kehrebeya ku heye di destê me de yan jî tiştên ku di destê me de taybet wek herêma Bakur Rojhilatê Sûrî her tim şerê me bi vê yekê tê kirin. Yanî her tim dixwazin Li derdora me dixwazin şerê me bi vê yekê bikin. Bi ava me, bi kehrebeya me, bi tiştên di destê me de dixwazin şerê me bikin. Lê ji bo ya jî gerek em xwedî li vê yekê derkevin û telîmatê ku derdikevin ez bawer im gel têgihiştiye wê ku ava xwe xwedî derkeve û ez bawer im niha ku eger ev bername derkeve wê gerek Em bêjin kes yê bêjin yê bê av heye hetanî gon van telîmata didin. Av heye lê ji ber Hîfazê ser ne ne parastina me ji vê avê re gelek pirsgirêk derdikevin. Ji ber ku em xwedî li vê avê dernakevin gelek pirsgirêk derkevin. Ji bo wê ya jî gerek em xwedî lê derkevin û em her tim hewl bidin em parastina ava xwe bikin. Ji ber av nemîne jiyan bi giştî jî namîne. Zanim mamoste ez dixwazim tiştekî zêde bikim li gotina te. Niha berê hewşê erebî bûn, mezin bûn, me digot xertûm lazim û bîr lazim. Ana bûnikiş bûn şiqe yanî mesaheta şiqa mezin qey 120 mitro yî. Yanî bi misînik av bi rastî ge bixwaze paqijî kare bike lê ne hewcî tu meselen bike mesbeh û wek masî tu têr herwê. Eva ya pirsgirêk e av pirs mişkileyek e av qot dibe xasaten ana havîn mamoste. Ana havîn mişkile ye. Niha ji bo qutkirina avê li havînê mamoste we yanî wê çawa ber bimeşe hela çile dime qediya bes havînî wek wek te talîmat gotin rast wek te got no yana bê me av heyî me ne we nedayî wan hom pirsgirêkê wilo. Gelo ana havînî av bêtir tê serifandin gelek. Tiştekî we jêr danî heye yan na ye? Ji xwe niha wekî bi giştî li ser asta Cezîrê em hewl didin ku em pirsgirêkên heyî em çareser bikin. Di gelek ciha de ji xwe di dema havînê de kehrebe li gelek ciha qut dibe ew jî ne di destê me de ye. Em hewl didin ku em hem di rêya Taqaya Şemsê de hem di rêya Molda de em bîrê xwe bişuxilînin li gorî saetên ku heyîn li gorî tiştê ku di destê me de. Li gelek ciha ji bo zêdekirina avê ji bo mentiqa ji ber Menatiqê me bi giştî jî, herêmên me bi giştî jî, bajarê me bi giştî jî hejmara insana tê de zêde bûye. Ji bo ya gelek bîrê avê yên nû tên kolandin. Ji bo ku ava wê mentiqê zêde bibe karîbin bikişînin bidin gel. Cihên ku pirsgirêk bûn di gelek bajara de di dema zivistanê de li gorî projeyên ku heyîn hatin çareserkirin. Em ê di wê hêviyê de bin ku di havînê de pirsgirêk dernekevin. Lê li gorî tiştên di destê me de, li gorî taqeta ku ji destê me derkeve û helbet bi alîkariya Rêveberiya Xweser her ku. Pirsgirêk çêbin em hewl didin ku em çareser bikin û em avê jî bigihînin gel. Ji ber em zanin çiqasî av pêwîst e ji bo vî gelî em bi xwe jî di nav de ne. Ji bo wê jî her tim hewldanê me hene ji bo çareserkirina pirsgirêkên avê di herêmê de. Înşallah rojên vê jin jiyanek xweş û jîngehek xweş Înşallah. û înşallah. Gotina dawî mamoste tu dixwaze tiştekî bêjî ji temaşevanan re? Gotina dawî ez dubare bikim wekî mulexas ji gotinê xwe giştî re, em çandekê di nav xwe de belav bikin, çanda parastina av û jîngehê û em ê ji nifşê xwe yê nû re jî ji zarokê xwe re ji wê yekê bêjin ku eger em li ava xwe, jîngeha xwe xwedî dernekevin, em ê rastî nexweşiya werin û em ê rastî nerehetiyê werin. Ji ber eger ne paqij bin cihekî namîne ku însan derkeviyê de jî bêhna xwe berde û gelek nexweşî jî wê derkevin. Belê, Bêrîvan Silo, hevseroka avê li Kantona Cezîrê em spasiya te dikin. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya jîngeha me. Ji xwe jîngeha me îro li ser rola avê li pergala jîngehê bû. Em gihiştin dawiya xeleka xwe, hûn carek din bimîn di xêr û xweşiyê de.